Rastî teyarên wan xane sohrê de ye, nêv gelê xane sohrê de ye. Rastî em karin bijîn trimpêla me de nîbû jî her ro êrîşê ke ser tînê. Yanî vê civakê biketine her ro çi êrîşê Iraqê bin, çi êrîşê dewleta Tirk bin, çi êrîşê Mala Barzanî bin her ro terîqekê yanî em bijîn siyasetekê tîne ser Şingal. Her ro tiştekî tînin ya vê civakê bigine tune. Înce dîsa ê ro ro dikeve civaka me Êzidî ye. Çi cara em Ji heval yanî min ji dijmina xwe re qebûl nakin. Wek em bînin îro gunehê van çi ye wisa bi serê wan dike. Çima em bijin ber civakê yanî ser rast in wisa lê dikin em jî weke ciwan heta dinê min dawiyê min miqabilî dijminê xwe sekinin. Bila em jî weke van em şehîd bikevin û şehîd çi cara namirê. Heta dinê em ji dijmin re em vê çi cara qebûl nakin. Lazim em weke ciwanê Şingalê em hesab jî bixwazin. Heke îro em hesab jî naxwazin Yanî hero êrîş dike, hero terîqekê de hinek hevalên me şehîd dike, em bîjin heta bi zarwa şehîd dike. Yanî bi tirimpêl em bîjin em medenî bû. Heta bi zarwa em bihirkin zik de bû. Yanî gunehê wan çi bû wisa rû rû bi erdê dikevin. Lazim em weke ciwanê Şingalê em çi cara qebûl nakin. Taybet ji hikûmeta Iraqê re. Doh jî doh bi şêv jî dixwast yanî DAIŞ bîne Şingare derbas bike. Hero siyasetekê ser me re dimeşînê. Em weke ciwanê Şingalê em çi cara em qebûl nakin. Heta xwînek laşê me de heye em qebûl nakin vê tiştê bimeşînin ser Şingalê. Yanî ne ser Şingalê jî vî tiştî meşînin. Her civaka yanî em bijin pîş de çû yanî em bijin miqabilî dijminê xwe yanî nas bike miqabilî dijminê xwe bisekinê. Hero van siyaseta ser re dimeşînin. Hero em bijin teyara Tirkiya tê yanî 24 saete teyara Tirkiya ser Şingal e. Lazim em weke ciwanê Şingalê em çi cara qebûl nekin. Heke heta dawiyê jî heke em mirin jî em çi cara qebûl nekin. Peyva me talî jim şehîd namire şehîd namire. Em ji weke miletekî zidê em li vê derê mesela nuha hazir bûne ku ji ber îro dîsa teyarê erebeyeke sivîla kira hedef ji xwe re miletê êzidî dîsa dike hedef yanî ku ev cê miletê êzidî ya û xênî miletê êzidî mesen însanekî dî nebû li vê derê yanî timê miletê êzidî ya ev rê jî mesen weke hûn bînin li nava gund de ya. Li nava gund de sivîl li vir re çûn, zarok tî re çûne medreseyê, qutabxaneyê, rêya qutabxaneya. Ji ber vê yekê yanî dewleta Iraqê xwe li vî tiştî de bila sûcdar bibîne. Ev hesab ji dewleta Iraqê wê te xwestin. Ji ber heke dewleta Iraqê biviya îro nikarî li erdê Iraqê de li erebeyeke medenî bide. Li nav miletê Êzidî de yanî Yan jî em ya me hesab nakin perçeyek ji Iraqê yan jî gereka hesab ji dewleta Iraqê bête xwestin ji ber îro terimpêleke medeniya ne hizbiya. Ev terimpêla medeniya li vê derê îro dîsa hate hedefgirtin. Yanî her car terimpêla medenî tête hedefgirtin. Ev sebeb çi ye nayête xwekirin. Ji ber yanî her carekê de bê miletê Êzidî mehna mesela bijê PKK hedef digire. Ev tişt nayête qebûlkirin. Bila yanî mesen dewlet rabine ser xwe. Heçî gava yanî mesen dewlet rabûne ser xwe ku tirimpêla medenî nehate hedefgirtin ji xwe berde hingê Iraqê mesen serrast bê. Ev tişt li dewleta Iraqê de yanî tête xwekirin ku. Hemû sûce dewleta Iraqê ye, ne sûce meselên bijme te ya yekî diye. Dewlet dizanibin ku Iraq ji vî tiştî berpirs e. Iraq li pişt wan de hevkar e. Bila yanî hemû zanibe miletê Êzidî zanibe ku heke ne sûce dewleta Iraqê be ev tiştê wisa nayête hedefgirtin. Miletê Êzidî nayête hedefgirtin. Yanî sebeb çi ye? Me kursîka wan bi zorê ji wan biriya. Hema yanî miletê Êzidî kesek yanî mesela miletê Êzidî berçav nagirê. Hemû miletê Êzidî kêm dibîne. Ez bangewaziya xwe digehînim heçî însanê Êzidî li kî derê be, li dewleta be, erdê Şingalê de be, li Kurdistan be, li kî derê be. Bila rabine ser xwe. Bila rabine ser xwe vî tiştê qebûl nekin ma heta kenge zarokê wan bikujin. Îro yanî Îro hinekî ji Êzidiyê bêne kuştin sibe sibe dehê kevne şûna wan de. Hema yani wê heta kengê ji Êzidiya 74 ferman 75 ferman bes e êdî. Miletê Êzidî yani teban te ereba bi xwe medeniya yani teban ya zarok pîrek yani mesela her tişt yani çêdibe niha mesela bijî min te du zarok jî tê de hem sê zarok nexweya yani ereba bi xwe medeniya. Zem ez nizam zem çi bije yani êdî yani bes zem hew kar yani el her roj her roj li pêş çavê me miletê me tête kuştin em nikarin tiştekî bikin bila miletê me rabiye ser xwe bes e bes e ev bangewaziya xwe digehînin hemû dewleta bes e êdî bes e yani heta kengel we miletê êzidî hedef bigirin. Qîsa saet sisê di donî li terempêleke medenî a Êzîdiya dayne li nêva gund de li nêvan mala de yanî li Şingal de eman nemaye ji teyarê Tirkiyeyê raserî Iraqê raserî dewleta Iraqê tê li medeniyê Şingalê de aîletekî tî de bû yanî çi gunhê van zarwa ye van zarwa çi kiriye? Yanî lazim e yek jî xwe berpirsyar bibîne yek jî vî tiştî ve rabê bes e. Em heqê xwe dixwazin me tiştekî nexwestê me divê em li şingala xwe de li ser axa xwe em bi eman bieyşin. Nehatin em ji DAIŞ xelas nekin temam DAIŞ kirine vir de temam. Du hîvarî şîrvîn DAIŞ derbas kin temam. Ev çi teyareyne tên li miletê me din. Li sivîla dayne axî bi xwe de sivîl in. Zarwa dayne. Zaro li vê terempêlê de bûn yanî gunhe ji xwe.